Komxebat wan bi çi rengî be û hîn xebatê din bi çi awayî koordine bibe. Konferansa ku Yekîtiya Jinên Ciwan derxistiye li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî li Rêber Apo dê gerîlayên li ser çiyan pîroz dikin. Ji xwe wê nîqaşa me jî nêrînê me nirxandina me jî wê ser rola jinên ciwan di nava netewa demokratîk de. Di serî de ev konferans li Rêber Apo em pîroz dikin, rêberê ku ev şoreş da meşandin û pêşengan ava kir, em li Rêber Apo pîroz dikin. Bi taybet niha jî em bibêjin di vê roja ku komploya navnetewî li ser Rêber Apo hate destpêkirin û em bibêjin dixwest qirkirina jinan Ya ku Rêber Apo da meşandin, qirkirina jinan û qirkirina civakê bidin meşandin. Di vê rojê de konferansekî wilo hate lidarxistin. Yekîtiya Jinên Ciwan ev konferans hate lidarxistin. Em bibêjin niha li vê derê netewa demokratîk ya ku Rêber Apo dida meşandin li vê derê hemû hazir in. Ji ber ku hemû ol, hemû netew Bi her kes bi rengê xwe, bi cilê xwe, bi çanda xwe li vê derê hazir bûye û bi hev re nîqaşên ku li ser netewa demokratîk, şoreşa jin bi hev re li vê derê nîqaş dikin û dixwestin yanî dixwazin em bibêjin bigihînin astekê ku biryarekî xurt ji vê konferansê bê derxistin û encamnameyên pir mezin ji vê derê bên derxistin û bi hev re em bibêjin hemû jin, hemû netew û bi olê xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe, bi zimanê xwe bi hev re ev planamana bide meşandin. Ji ber ku bi rastî niha jî êrîşê ku li ser jinan bi taybet tê kirin di aliyê çandê, di aliyê em bibêjin hebûna wê, nasnameya wê êrîşên wisa tê ser kirin. Niha jî em dibînin ji ber ku dijminê me nas dike em hemû li vê derê dibin em bibêjin pratîngeya Rêber Apo Netewa Demokratîk li vê derê bi hev re hal em hemû bi hev re jiyan dikin êrîşî vî tiştî dike ji ber wê jî li vê derê nîqaşekî bê kirin em bibêjin em çawa bikaribin em van êrîşana em vala vala derxînin em çiqasî bikaribin pratîngeya Rêber Apo Netewa Demokratîk em li pêş xin. Em yanî em temam bikin ku em bigihêjin asta serkeftinê, êrîşên ku li ser wan tê çêkirin em bidin sekinandin, li vê derê jî em jiyan dikin. Zaten em bibêjin Rêber Apo fikra wî behrekî kwîr e, dawiya wî nîne. Her kes dema dikeve vê behrê de jê kwîr derê lê her kes ji vê behrê Tiştekî pir xweş, pir paqij ji xwe re distîne, azadiya xwe tê dibîne. Li vê derê jî her kes bi hev re dibin fikr û ramanên Rêber Apo jiyan dikin, tekoşîn dikin, berxwedan dikin. Ji ber ku her kes li vê derê em bibêjin beriya em bibêjin beriya ku Rêber Apo Vê şoreşê bide meşandin tenê em bibêjin bi yek ziman, bi yek netew, bi yek ol didan meşandin lê niha em bibêjin bûye rengî reng wekî bexçeyên gula ku her gul di nav de jiyan dikin bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi her cûreyên xwe li vê derê jiyan dikin. Ji ber wê jî niha bi taybet jinên ciwan ku li vê derê xebatên pir mezin dikin ew xebatê ku di hundirê komînan de, di hundirê meclisan de, di hundirê Em bibêjin taxa xwe çi xebat dikin, li vê derê jî em ser çi esasî xebatê xwe bimeşînin, çi qasî xurtkirina wê bê kirin, li ku derê xurt bê kirin, bi taybet niha jî em bînin di hundirê komînan de keçê me, xortê me êrîşên şerên taybet ku li ser wê tê meşandin, êrîşên cur be cur in bi taybet li Em bibêjin di asta muxedîratê ku li ser ciwanan, ser jinên ciwan tê meşandin ku bixwazin ji wan ji cewherê wan wan dûr bixin. Çi xwesî em li vê derê em biryarekî pir mezin bidin, em karibin pêşiya van êrîşan bisekinin ku em bikaribin ev êrîşên ser jinên ciwan bi taybet dest dirêjiyên ku ser ciwanan, ser jinên ciwan tê kirin em bidin sekinandin. Ji ber ku Dema em bibêjin bixwazin welatekî dagirker bike wê êrîşên ciwana bike. Dema ku di aliyê leşkerî bi ciwana nikarîbe wê êrîşên cûr be cûr di aliyê şarên taybet em bibêjin bi aliyên din wê êrîşî ciwana bike ku wan ji cewherê wan bixin. Li ser vê esasî jî li vê derê niqaşê wisa tê kirin ku em çiqasî hêza xwe bêtir bikin ku em bikaribin em hêza me ya ku Rêber Apo dayî me ya ku. Bi cewherê me re hatî meşandin. Em vê hêzê çawa bi kar bînin, em bigihînin çi astê? Divê her jinekî ciwan em bibêjin hêza xwe nî cewherî bide avakirin. Ji ber ku bi rastî niha di demekê wisa hêzekê cewherî mesen bê avakirin pir girîng e. Ji ber ku hêza ku li vê dekê dayê avakirin Rêber Apo ew hêz êrîşên cûr be cûr li ser wê tê çêkirin. Lê li beramberî wê Em hêzekê cewherî bidin avakirin ku em bihêlin ev êrişê ku li ser çand, çanda ciwana, exlaqê ciwana, cewherê ciwana, nasnama ciwana, jinên ciwan tên em van êrişana bisekinin li beramberî wan em hêza xwe nîşan bikin ku hêza ciwana ku ya ku ti kes nikare li beramberî wan bisekinin. Di talî de jî encamnameyên ku li vê dekê bên derxistin em ev encamname bi hev re didin meşandin û digihînin astekê serkeftinê. Peyamên ku jinên ciwan yên ji derve yên Ewropayê yên Misirê yên dewletên din ku li me temaşe dikin em li vê derê konferanseke wilo li dar xistin. Wan jî xwest bi me re ev konferans pîroz bike, bi me re nîqaşên di hundirê vê konferansê çi Wekî peyamekî ji me re şand, em jî li vê derê encamnameyê ku li vê derê bê derxistin bi taybet ji bo hemû jinên cîhanê ye, ji ber ku êrîş li ser hemû jinên cîhanê tê kirin. Ê ew jinê ku li derve jî dixwazin yanî li me temaşe dikin, nas dikin meselen hêza hêza jinê ya ku hatiye avakirin li Rojavayê Kurdistanê ye. Ew jî dixwazin bi me re ev encamnameya bi hev re em bidin meşandin, em bi hev re hêzekê pir mezin ava bikin ku em bikaribin ev ê dijminê ku li ser me hemûya êrîş dike em bi hev re ev dijmin têk bibin û em bibêjin azadiya xwe, azadiya hemû jinan misoger bikin. Azadiya me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo re ye, ji bo wê jî em bi hev re wekî jin li ser asta Cîhanê hemûyan li li em bi hev re şoreşekî pir mezin bidin avakirin, şoreşa azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ku em bikaribin bigihêjin asta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji ber ku azadiya me di hundirê em bibêjin dîwarê Îmraliyê de ye, azadiya me bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo re ye, em bi hev re kar xebatekî pir mezin bidin meşandin, em bi hev re şoreşekî em bidin avakirin, em bikin şoreşa azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Û rola xwe tê dilîze û em bêjin fikr û felsefa Rêber Apo belav dike ev tiştekî esasî ji ber ku azadî ji bo azadiya jinê ye yanî şoreş şoreşa jinê ye azadiya jinê ye yanî taybet jin di xwezeya xwe de ev dîrokê yanî pir pê Girêdayî ino şoreşeke wek em bêan azadiya jinê çêbûye, tê de ava bûye. Her rolê de jin xwe tê de dibîne, her eskerî be, mecalê siyasî be, di her derê de heta bîle komîne de ev tiştekî esasî jin xwe tê de dibîne û pêşengiyê dike ji ber ku ev xwe sal ev xwe sal li ser jinê êrîş dibe, ev xwe sal jin kole ye, ev xwe sal jin nasnama xwe nas nake rastî. Wek jinê ciwan nasnama xwe nas nakin di civakê de û li rola xwe. Piştî ev şoreş hat avakirin jinê xwe hat naskirin yanî gihiştin asteke ku fikr û felsefa Rêber Apo nas kirin ji bo çi azadî ye meselen dirûşmeyê ku em bêjin jiyan azadî ji bo çi ye ji bo çi em têkoşîn dikin yanî ev Tiştekî esasî ku em nas bikin ji bo çi em tekoşîn dikin jinên ciwan no tekoşîn dikin rola xwe vî tiştî de dibînin yanî em bêjin rolê esasî yê jinê yanî ku dema rola jinê û xebata jinê nê kirin ji wê xebatê dinê hewqas serkeftî derbas nabe em bêjin ev êrîşê ser me çêbûyî dema êrîşê DAIŞ bûn êrîşê dinê ev pêşengê YPJ dema YPJ ew DAIŞ bin xistin Tiştekî pir girîng bû ji bo jinê taybet hem cîhanê belav bû no êrîşa xweser a jinê çêbûyê, jin berxwedaniyê dike, jin li çemberî şer dayê, jin pêşengî vî tiştî dike yanî tiştekî pir girîng bû serhildan rabû yanî hemû dewleta yanî ev bala wan kişand no jinê ciwan mesela Rojava çi dikin, çi xebatê wan e, çi karî dikin, çi rola wan e yanî. Bîle sîlehê rakin, bîle hêza wan xweser çêbe yanî em bêjin hêza jin xweser çêbe vê demê xwe xwe bi rêva dibin, xwe xwe ava dikin, xwe êrîşê xwe artêşê xwe ava dikin yanî komînê xwe bîle ava dikin, şerê xwe dikin yanî siyasî bê, eskerî bê, medenî bê heta bîle komînê de em bêjin dîsa ava dikin vê demê her derê belav dikin fikr û felsefa Rêber Apo. Dewletê navnetewî ku Kurdistan çar parçeyê Kurdistanê kirine. Ku em negên hevdû yanî bêjin ê Bakur û Rojhilat û jinên ciwan û vî tiştî wek jina Emînî ku. ku tiştê serê jinê Ermenî kirî ew dirûşma ku me anî ser ziman jin li hewqas rabûn hat naskirin ku her derê jî belav bû jinê ji bo çi jina Emînî hat kuştin yanî. Vî tiştî lazim qebûl nekin jinê ciwan her tim rabin û nasnama xwe bixwazin, azadiya xwe bixwazin.